Berxwedaniyên gelên xwe bi bîr tînin. Denîz Çiya, Ziyad Heleb, Rojbîn Hesekê, Dilbirîn Qamişlo, Feraşîn Efrîn, Şehîda Amara, Şehîda Leyla Qasim û hemû şehîdên ku tevlî berxwedaniya taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiye bûne, em bi rêzdarî û bi hurmet li ber giyanên wan yî paqij û tekoşîna wa Bejna xwe li ber wan ditewînin û sersaxiyê ji malbatê şehîdan re dixwazin. Ji xwe ev êrîşê niha ku li ser Şêx Mesûd û Eşrefiyê li wê dê hate kirin, li ser tevahî gel hate kirin. Yanî zarok, jin, sivîl gelek hatin hedefgirtin û gelek kes şehîd ketin. Destpêkê em berxwedaniya wan pîroz dikin û em silafê xwe ji wan re dişiyênin. Bi rastî jî berxwedaniyeke gel a mezin û bêhempa li wê derê hate meşandin li hember Hemû êrîşên ku li ser wan hatî kirin yanî bi hemû alava êrîş li ser gel wê dê hate kirin. Gelek zarokan jiyana xwe ji dest da, gelek jinan jiyana xwe ji dest da. Em vê êrîşê şermezar dikin û em bang li rayên navnetewî û hemî kesên peywendîdar û sazî û cihetên pêwendîdar ku li hember van êrîşê ku li ser sivîl û zaroka jina tê kirin bêdeng nemînin. Ji xwe îro wekî Minesiqiya Jin jî a Kantona Cizîrê li vê derê daxuyanî derbarî van êrîşa de hate kirin. Yanî daxuyanî jî di derbarî şermezarkirina êrîşên ku li ser sivîlên bêguneh, li ser zarokên temenpiçûk, li ser jina, li ser tevahî Gelê me yê berxwedêr ê ku niha li ser wan êrîş tê kirin, ev êrîşî hate şermezarkirin. Em jî wekî gelê Kantona Cizîrê em piştgiriya xwe ya heta dawî ji bo gelê xwe yê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dişînin û em dibêjin her tim wê berxwedanî û serkeftin wê para gel bê û şerê gelê şoreşgerî wê her tim serbikeve. Em wek gelê Qamiş di destpêkê de em wê berxwedana we qehremanê ku li wir ber xwe didan, em em berxwedana gelê ku çûn piştgiriya we we qehremanê ku li wir jî em piştgiriya wan a kêm kir. Em wê êrîşê em şermezar dikin, em wê hikûmetê em şermezar dikin. Ev tiştê ku hatiye ku her zarok jî hatin hedefkirin, jin jî hatin hedefkirin, çi pêk hatiye li wir hatin hedefkirin. Êrîşeke taybet li ser eqaliyatê ku di vê di wê her du taxa de jiyan dikirin. Wek îro jî em hatin me beyanek me da xuyakirin. Em vî tiştî em qebûl nakin. Em hêvî ne ji heme pêkhatiya jî ji heme dewletê cîhanê de jî em wek sekreterê UN jî em dengê xwe diginê de ku vî tiştî şermezar bikin. Ev êrîşa ku dikê yanî em nayê qebûlkirin ne li ser hemî pêkhatiya jî û ne li ser hemî jin û zarokê li ser Eşrefî û Şêx Meqsûd jî hatin kirin. Ew hevalê ku şehîd jî li wir ketin em wê şehadetê li wan pîroz dikin. Ew şehadet ji bo me serkeftin e. Ew berxwedaniya li wir hate kirin ji bo me serkeftin e. Em jî em soza xwe didin em li wê em ser şopa wan nakê dimeşin. Em soz didin ku em ber xwe bidin. Em vê hikûmetê ew nayê qebûlkirin. Hikûmeta ku werê zarok û jin û mezin yanî 70 salî 7 salî jî tê hedefkirin ew hikûmet nayê qebûlkirin.